Destxweşan li Vartoyê çemekî şêrîn e ku di ber wiha tesîsekî de derbas dibe, şînayî heye, bihar e, xweşayekî zêde heye, qebqeba dengê kewan e. Li vê derê du xortên hêjayê Vartoyê hene, Ferxedîn û Sulhedîn. Her du cêwik in, biran e. Wey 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 dostê hêja. Tu bi xêr hatiye. Wey şikir ji Xwedê re. Şikir ji Xwedê re. Ev e hûn. Temaşevan hêja. Her du bira li Vartoyê bi nav û deng in. Kî kî ji we meztir e? Hûn her du cêwik in. Ez ji berê Fexredîn hatime dinyayê. Ara me de nîv saet e herhalde. Niha Xwedê Teala axa jî gotiye elimê fena kalkiyê we gotine çi? Lê gotiye ew kesê ki berê wî xilqeta hatibe dinyayê fena ki sal e ew du sala jî meztir be. Eve tu zanî çima wisa dibêje? Yanî bi nîv saetan mezintî li te dike, mezintayî li te dike. Belê, belê, belê. Nîv saetan mezintî heft sala berê min hat zewicî bû xwediyê zar û zêça. Wellahî tu gelek şansiz î. Tenê nîv saet yanî. Tenê nîv saet. 59 sal e ji seva vê nîv saetê Mamê Silhedîn bi rastî tadê li Mamê Ferxedîn dike. Tadekê mezin lê dike. Û zehf ji hev hez dikin. Qasê ez zanim ku hûn gelek ji hev hez dikin. Bawer bike niha tenê em pênc şeş biran e. Hemanê ê di ku de here erê tê ber çavê me hemanê ew deqê de li ber çavê min e. Ji ku hevdu hembêz kin. Hevdu hembêz kin. Û dibînine hev jî bi rastî gelekî dişibine hev jî û gelek ji hevdu hez dikin. Lê belê Yanî ne ji seva biratî ye, belê biratî û û cêwik in, ji dê û bavekî lê tiştekî din jî heye ku wan zêde zêde nêzê hev dike ew jî xinamîtî ye û dengbêjî ye. Erê xinamîtî û dengbêjî ye. Niha min keçika wî ji kurê xwe re anî hatiye. Erê. Çar heft tornê min jê henin, bi qurbana wan dibim. Niha wextê ku Birayê te Ferxedîn em bêjin ciyekî wî bêşê nexweş be tu jî heqeten hîs dikî di xwe de yan ne wî? Erê tu bawer bike wexta ew nexweş be ez bike ez jî nexweş im. Ti xwedê. E welle. Ji te re tu çi Belê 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 em bijî werê yanî çernek û li ber çavê me wenda bibe ez dipirsim ji xanima wî bi ji bûka wî bi ji kurê wî bi ez dê ka kek Silhedîn mamoste çî ku derê. Ka divê te bîrî kir, weye çend bîrî nakim peyma. Hûn çend roj hevdu nebînin û bi sebr û tehemil dibin? Ê tu bawer bike ez rojekî ne û saetekî nebînim sebr û tehemila min tune. Her roj bi hev re ne? Em gere bibin, her roj bi hev re bin, em birayê hevdûn in, yalnız ew hêkî teng e. Ez hêkî fire tişta difikirim, ew hêkî teng. Rast dibêje. Belê werê, belê rast. We qe li hev xistiye ne? Xwedê qe nayê bîra me. Li çolê û li. Qe nayê bîra me. Qe texmîn nakim. Qet. Qe texmîn nakim. Dengbêj hevdu hesûdî dikin. Mesela dengbêjekî wextê ku were kêleka wî, tanişta wî, ew dixwaze ku dengê xwe bi ser dengê wî bixe. Wek bira. Qet di navbera we de tiştê wisa çêbûye? Na hevalê me dî Xwedê zane ez xerîbî tiştî bînim werim ziman. Kerem ke mamoste bibodînê. Ez dikarî vî tiştî bînim ziman. Me va tiştana li hev giranî çê nekiriye. We ez car dina ki giranî ji bi hev re. Bi rastî jî tabloyekî gelek şêrîn e. Bi rastî jî yanî biratî ev e. Xwedê tu car destê we ji hev dû neqetîne. Bavê Fexo bibêje. Aha! Li ser li ser textê xwe rûnên wek mîr û paşa. Lêlê kewê bihar malê me bar kirê li çiya li baniya li deşt û li zozanay bilî canê li qers û li qaqizmanê li vî warî. Ez ê bixwela ma çav û biriyê belek bejna zirav dê bê gulî min dî kewa min anî gozel. Çiwa da pêşiya qîzan û bûka qaz werdeka Rebê kewan û beta berzên wanî û Zerî mala bavê te ava be Em rûniştê li ser avê cemidê şiyê kona day Me dewranekî derbas dikirin. Henekê bar û li pêrarî kewa min wî kewa min wî kewa min kewa min dîm wit. Wele nave bîle nave ew sebran bi pê te naku nave wî. Kî kew ber. berdaşe le ge berda ge berda ki ge berdaşe le ge berda ge berda ki ge berdaşe le ka gur ketî nav kwe le ka gur ketî nav kwe le ka ki ge berda ge berda ki ge berdaşe le ka gur ketî nav kwe le ka ra û ronij xeberda gur ketî nav kwe le ka ra û ronij xeberda.